Thank you. Our first mock. Rêberên xwendekar li zanîngeha Montgomery li Maryland numûneyeke dengdayînê damezrandine û karbidestên hilbijartinê we xwendine ku perwerdehiya dengderan bidin xwendekaran. Ev hewleke ku xwendekar bikaribin di hilbijartinên seroktiyê ya Amerîkayên pêncê mijdarê de bi guncavî deng bidin. Armanca bûyera îro perwerdehiya dengderên û dîtina sindoqan bû ku mirov bibîn kewî li ser sindoqan çi bibe. Pêşdarên mîna akyan deman kêfxweşin. Ji ber ku ez bû cara yekem deng bidim, min xwaz bibînim ka hestê dengdanê çawa ye û pêvajoya wê çi ye. Ji bo van dengderên civan gelek mijar girîng in. Kêşeyên darayî yên têkildarî deynê welat girîng in. Ez pir fêm nakim lê wek hejmarek mezin xuya dike. Ez fêm nakim çima ew qasî bilind e. Guhorîna avê û hewayê giring e. Mafên helbirînê jî. Ji bo gelekan bi taybetî ji bo dengderên ciwan rola Amerîkaya li cîhanê mijareke pir girîng e. Di pêşvaziya seroktiyê ya di navbera Donald Trump yê Komarê û Kamala Harris ya Demokrat de piraniya xwendekarên ku hevpeyvîn kirin eşkere nakin ku ew ê dengê xwe bidin kê. Lê diyar e ku li eyaleta Maryland kelaha Demokratan wê Harris bi ser keve. Loma meclî seroka Komareyên ciwan yên li eyaleta Georgia pirsî. Gelo ji bo hevalên wê yên Komarê kîjan mijar girîng in. Wê got ji bo gelekan aborî ye. Ji ber buhayên xaniyên, înflosayona li bajarên û bihabûna benzînê, niha ciyankirin û avakirina malbatek nî pêkanê ye. û divê berbijêr çawa bigihêjin dengderên ciwan. Hûn bi telefonan negehêjin dengderên canzî. Ji ber ku di telefonan wan de astengirekî spaman hene. Yan ji vî bersivên nedin ji Amerîka ku wî nizanin. Em nifşek mîdya civakî nê. Em her tiştek ser mîdyaya civakî dinêrin. Bandorkerê medya civakî yê Demokrat Harrisî sin jî hevbîr e. Ji ciwanan ra sepaya nûçeyan ya bingehîn TikToka ew platforma min a pêşîna nûçeyên em li ser TikTokê dibînin gelkî lezgîn in. Sih heta şîst çirkeyan Kurd in. Di vê navberê de li Herndon, Virginia, alîgira Kamala Harris, Camilla Alfonso meza mal bi mal digere ku mirovan kane bike ku ew dengê xwe bidin Harris. Mirov her tim derî ve nakin lê meza berdewam dike. Ew dibêje ku di şûna Serok Biden da berbijarbûna Harris demokratên ciwan çak û zindî kiriye. Ji demê ku cîgira serokî biye berbijar, di astê enerjiyê guhorîneka mezin dibînim. Alfonso meza bawer dike ku bloka dengên hilbijerên cenzî ku zêdetirî 40 milyon ciwan dike dikare di hilbijartinên seroktiyê yê pêncê mijdarê de ferqek rastîn çêbike. Ji bo raporta Laurel Bowman, Özlem Yasak, Dengê Amerika.